Carekedin krîza şeker li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê vedgere hole. Li tevaya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê krîzên cuda cuda bi mebest têne hole. Çi nebûna elektrîkê be yan jî bihabûna nirxê sûtemenî û nan be. Ya herî dawî jî bilindbûna nirxê şeker ji alî bazirganên ser bi rêveberiya PYD ve. Ku rêveberiya PYD beriya demekê kîloya şeker bi 10,400 lîreyê ragihand. Piştî çend mehan nرخê kîloya şeker bilind kirin û bi 10,800 lîreyê destnîşan kirin û mafê firotinê bi dest kompanya Newroz bi tenê ye. Ji aliyê xwe ve kompanya Newroz bi hevrêzkarî bi çend bazirgana ve bi nirxekî giran li dukandaran belav dikin û bi 5,000 lîre ji bo xelkê tê firotin. Xelkê bajarê Hesekê her çend rojan rastî krîzeke nû tên. Hîn nebûna rûn bi dawî nehatiye, krîza şeker hatiye holê. Mihemed Seîd xelkê gundê Elhemr yê ser bi bajarê Hesekê ve ji arkêra ragihand ku çavdîrî ji alî rêveberiya PYD ve tune ye yan jî qerbelaxa xelkê bi sedan û bi çend demjimêran li ser sirayê dibînin û xwe bêdeng dikin. Serbar kir ku bi nêzîkbûna meha Remezanê nirxê hemî kerestên xwarinê bilind bûne. Bi taybet şeker û rûn û nan. Pêwîst e ku çareseriyek ji krîza şekera bi zûtirîn dem de were dîtin.